Şewbêka henekane wek şekerê nav kaxezane. Şewbêka henekane wek şekerê nav kaxezane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Ji bernameya hinek heneyek dem baş û wera. Ev dem û hemû demê we xweş bin. Ew kesê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin û yê ku li vir hazir in hûn hemû bi xêr hatin ser çavan hatin bernameya hinek henek. Belê em gelek kêfxweş in ji bo ku em bi beşeke nû a hinek henek li pêşberî we nin. Em hêvî dikin hûn jî heman kêfxweşiyê de bin. Niha em amade ne ji bo beşeke nû. Temaşevanê me jî cihê xwe girtine û em bawer in yê li ber ekrana jî cihê xwe girtine. Îro 21 Sibatê roja zimanê zikmakî ya cîhanê ye. Em wê rojê li ser navê hemû kedkarên hinek henek li we pîroz dikim. Belê bi rastî jî yê ku netew an jî civakan dide nasîn ziman e. Ev yek jî berpirsyariyê dide ser milê me hemiya divê em di hemû qadê ciyanê de jiyanê de ziman bi kar bînin. Ev berpirsyariya me yekemîn e. Niha em ê dest bi bernameyê hinek henek bikin ji ber ku îro rojeke taybet e. Roja zimanê dayikê ye. Me jî xwest em bi skêçeke ku naveroka wê ziman e dest pê bikin. Skêça bi navê Banka û Ziman niha hevalên me amade ne, em jî amade ne. Em dest pê bikin. Hûn amade ne? Ey baş e. Skêça Banka û Ziman hinek henek dest pê dike. Ev çi bela bû hate serê min? Ez nizanim ez ketime çi belayê de. Ya ma êdî ez ê çime heta bi ku derê ji bo Xwedê. Uf! Oo, ji te re jî merheba, ji te re jî merheba. Oo, ji te re jî merheba. Dinya xirab bibe ne xema te ye. Hatiye vê de pîk avê de ser pîkê û rojnameyê dixwînê. Yawo tu eyb û fedî şerm nakê he? Kuro lawo ji min re eyb e ya ku yê ku naxwînin re eyb e he? Ka hela bêje derdê te çi ye? Tu dîsa bî quzzirqurt û li nava hev ketî. Ka kerem ke. Yaw tu zanî. Erê deqekî. Xwazê, ka were. Ji me re du çaya bîne, du çay. Ê, min got du çaya bîne, çay. Tu çay vexwî ne wisa? Erê, erê ez ê çay vexwim, zuqumê vexwim. Erê, erê çay. Beriya wê navê te çi ye? Navê te, navê te. Kuro law nav, nav. Mînak navê min Gokhan e, navê te çi ye? Nav, nav, law! Ku roj devoka te fêhm nakê, ji te were bide ser serê xalê xwe. Navê te bi xêr? Yanî mînak, navê min Tanjû ye. Bavê min xwestiye ku Tajdîn deynê, lê mixabin Tanjû hatiye nivîsandin. Ew Gökhan, ez Tanjû navê te? What is your name? What is your name? My name is Judy. Cudî? Oo, hevalê Cudî merheba ji te re ya. Cudî he. Pir baş e, pir baş navekî balkêş e. Aferin Cudî he. Cudî, berxê bavê min ha baş goyê xwe bide min. Ji me re du çaya bîne. Çay. Derhal. Ê kerem ke ka te Yo, min got ew. Pardon anlamadım. Kuro law du çay min got çay. Beyefendi ben Kürtçe bilmiyorum. Wey mala min, wey agir bi mala min biketa. Kura law Cudî, çay çay, Tirkî de jî re dibêjin çay. Du çay, tu şekir davî wisa li hev dixî. Law çay! Yaw ez te re ez dibêjim ji devoka te fêm nakî, yaw tu teliyê xwe halê dike belkî kurik tu tirsê re ben. Kuro çi tiliyê min de heye wî? Berxê min Cudî, a niha mînak, îskanekî ji boy wî yekî ji boy min. Kevçîkî ji boy wî, kevçî ji boy min na. Di şekira ji boy wî, şekir ji ber ji min re nê ji ber ku ez çayê bê şekir divexwim. Bi kurt û kurmancî ev e. Di here ser serê xalê xwe. Here, here çayê ji me re bîne. Te ediland. Tiştê ku min kiribû serê wî te ew jî tev li hev kir. Ya erê xwedêkî tu çi ji vî rebenê garson dixwazî lo? Ev ya reben e. Erê. Her hem bi zimanê xwe nizane hem jî quretiyê dike. Divê fedî bike fedî. Ya eyb ez çendê hanê tevlî civatekê bûm zanî. Zilamekî ji ber ku îngilizî nizanibû soro moro bû giriya bû hîrehîra civatê. Lê gava dor hat ser kurdiya wî kurdiya wî nikaribû bi çalepka jî herê. Erê wele. Qet fedî jî nekir ha. Got erê herê bû hîrehîra civatê û tinazê xwe pê kir divê he he konuşuyorum ama anlamıyorum he he. Ew ne anlıyorum konuşamıyorum bu gelo? Ya de her neyse lo. Ev jî ev jî slogana nifşê nû ye ha. Wala eyb e mirov bêje pisîkek me jî heye reberê pir xweş fêm dike lê nizanê biaxife herê wele. Ez pir mereq dikim, bi rastî jî pir mereq dikim ku ew pisîk bi kurdî biaxiviyana gelo wê bi devoka kîjan herêmê biaxiviyana? Ana derdê te ev e. La dewere ne teqe ha. Dewere dewere xwe perçe neke ha. Wê bi devoka qulpê baxiye dilê te rehet bibe. Ka tu derdê xwe bêje derdê xwe. Yaw ez ê xwe întixar bikim. Tamam ez napirsim. Lê ez ê xwe întihar bikim peyveke şaş e. Gelo ji bo întixarê li cem we gotinek din tê gotin? Mîna qulpî dibêjin ez ê xwe bixeniqînim. Nisêrbînî dibê ez ê xwe xenekenim. Bîngolî dibêjin ez ê xwe dar dakim. Zaza dibêje ez ê xwe întihar kena. Lê ya rast ya rast divê tu bêje ez ê xwe bikujim. Yaw ez dibêjim te derdê min giran e ez ê xwe bikujim tu dibêjî qey hatine ketine perwerda zimanê kurdî de. Yaw te nego te got nepirse ji bo wê yekê lo. Ê ka kerem ke kerem ke derdê xwe bêje ji. Buyurun siparişleriniz. Afiyet olsun. Hemen geliyorum. Ê hema di dînê min, îmana min ez karim bi sed Quranî son bixwim ku ev ne çay e ha. Nalo. Wele ez bêm tu şaşî çavê te baş nabînê çay e çay. Kuro law çay e çi? Şûna çayê dava fêkiyê ji me re aniye û min gotî heta heşê wî tev li hev kirî. Dev jê berda ve nexwe bila bê em ê bişînin. Ka kerem ke tu derdê xwe bêje ji min re. Ax. Goro ev banqecî hene banqecî. Ê. Mala min xira kirine ez dîn û har kirime ez nizanim ez çi bêjim û çi bikim. Ê çima çi bûye? Ka bêje belkî em reçeteyekê ji te re binivîsin lo. Goro beriya du roja min û hevsera xwe me biryar stand. Ê. Me got ji niha pê de êdî em ti kart marta bi kar nayînin. Aha. Em li malê geriyan. Ê. Kartê krediyê, kartê bankamatîkê, kartê jehrê, kartê zuqumê me hemî dane hevdû. Me anîn êxistine sopê de Û me li ber sekinê me agirek berdayêne. Eynî mîna agirê Newrozê bilind bû, ew boriya sopê sor bû. Min û hevsera xwe jî me hew xwe girt lo. Me got ku em li qada Newrozê ne. Em rabûn me govendek jî girê da û çend tilîlî jî avêtin, me xwe ji wan xilas kir. Wele bavo hûn mirovê romantîk in erê wele. Ê ê pişt re çi bû? Kuro law ka tu ji dev romantîkê mantîkê tu berda. Ew top lêketiye deriyê me heye. Xwezî ji xêra xwe de re bi tanga bi topa li wî derî biketane lê wê sibehê telqînî ji wî derî nehaniyane. Dîsa ez û hevsera xwe di ser taştê de mezan deriyê me lêket. Hevsera min jî hêdîka xwe ço gihande derî weke her kesî derî vekir çi bibînê. Ku yê kargocî li ber sekîne dibêje E xanim xanim mizgînî min hewe kredê kartiyê bankeyê hevserê te hatiye. Û hema her çavê hevsera min xumiyan, tefiya ketê wê dê û her du piyê min lerizîn al û rehelîn got rep û elwê dikin. Û hevjîna te jî dilê xwe te de rehet kir he. Saeta wê xweş wê baş kiriye. Ê kuro law tu hem qerta dişewitînî tu hem qert dixwazî malê. Tu çima derewan dikî? Kuro dînê min, îmana min, min ez derewan nakim, min qert nexwestiye. Çi hatibe serê min hemî ew mamosta bila dibistana seretayê heye, hemî sûncê wê ye. Tirr li ku, das li ku. Kura law örtmen û qert. Ê de aniha ez ê tirr û dasê çawa bi hev e girê bidim ez ê ji te re bêjim. Ê kerem. Ya mîna her kesî ez jî çoma parqekî ji xwe re rûniştîm, dem got ez ê hêlmekî bidim û bistêlem. Ê. Ya weke her kesî telefona min lê da. Weke her kesî min jî rahişte telefona xwe. Normal e, normal e. Weke her kesî min pê lê kir, weke her kesî min da ber guhê xwe. Ê birano jinikek tê de xeber didê ma tirkî ke wilo dikê. Eva bi şeref ji Tirkiya Colemêrgiya xweştir dikir. Hema ew qas baş bû. Hew qa baş bû. Ya dema ku dengê wê hate min 100% min digot qey ew dengê mamosta me heye. Yani min digot ew eynê weke wa spîkerê televîzyon heye. Eynî wisa xeber dida. Ê kuro herê çima çi bû here tu wê dibêje ji min re. Kuro dizanî çi digot? Çi digot? Min digot temam, temam, temam. Ji bilî temam tiştekî din ji devê min dernediket. Ê ez cardin dipirsim tir li ku, das li ku? Aniha bila das di destê te de bimîne û ez ê tirê bi ku ve girê bidim. Tê bibînî. Ê kerem ke. Ez jî xusa. Ha. Efendim, 6 ay ertelemeli yıllık 0.49 faiz oranlarımız hem çok düşük hem çok uygun. Ödevlerini zamanında yapmadığın için notların çok düşük. Size özel bu fırsatı kaçırmamanızı dileriz. Evde de Türkçe konuşmalısın geri zekalı oğlum. Tamam. Dilerseniz kartınızı evinize kadar gönderiyoruz. Özel derse de adam olmazsınız siz. Tamam. Onay verdiğiniz takdirde kartınızı iş yerinize de gönderebiliriz. Bu yaptıklarını onaylamazsan seni müdür beyin yanına göndereceğim. Tamam. Talebiniz müdür bey tarafından alınmış, e, kartınız iş yerinize gönderilmek üzere kargoya verilmiştir. İyi günler. Tamam. Sen neden arkadaşına gülüyorsun salak oğlum, geri zekalı oğlum. Tamam. Hella hella. Ha bi rastî jî pir ecêb e ha. Kuro hê. Roda û evane nexweşkî hebin. Ya. Ez jî mam be ecêb mayî. Hê jî dengê wê jî nikê di guhê min de ye û eynî dengê mamosta min e. Ya ji bo Xwedê çi digot min digot temam, çi digot min digot tamam ji bilî tamam tiştekî heta ku qer anîn hem bizerqa. û pişt re jî qet hat malê. Erê wellahî piştî re qert hat malê. Heyra min digot ji bo Xwedê wellahî ez naxwazim digot deqekî. Min digot pêwîstiya min pê nîne digot deqekî. Deqekî deqekî heta ku hem hat serê min. Erê Xwedêkî qet bankacî li te nagerin. Ya çawa min nagerin belkî rojê 10 cara digerin. Ê tu çawa xweş nava pê wat derêxî. Law ji vê rehettir çi heye? Ez ê anha reçeteyekê ji te re binivîsim kî heta hetayê ji wan xilas bibî. Sed carê me ew gotiye. Ya çi digot min digot deqekî, çi digot min digot deqekî, deqekî deqekî heta ku me zeliqandin. Ya ev sêhrbazên, ev çi ne Xwedêkî? Ê belkî jî sêr di ziman de ye. Çawa? Ê ew bi zimanê xwe hatin te tu jî bi zimanê xwe here wan. He? Ya ez bi zimanê xwe jî diçim ama dîsa heman tiştî bi Wa. me dikin. Erê wellahî. Bir problem mi var? Eğer sevmediyseniz hemen değiştirin. Cudî berxê bavê min. Niha vana bigire. Me te çay xwest te çû me re ava fêkî anî. Bibe em naxwin. Bibe be. Ha ez me re qehwe bixwazim. Erê erê bêje erê qehwê bixwaze belkî bi şaşî çay hat. Erê wala rast. Cudî berxê bavê min. Niha ji me re dihev qehwe bîne qehwe. Qehwe law qehwe. Ji erebî tê tirkî ji re dibêjin qehwe. Tê qehwe vexwîne. Bila yan bi şîr Bi şîr bêje. Ha, du qehweyê bi şîr ji me re bîne. Şîr tu dikî navê wisa li hev. Şîr şîr law. Çêrek çêrek. Bêje mü mü. Bir yeriniz mi ağrıyor? Cudî. Cudî min dîn neke law ez ji te re dibêjim here du qehweyê bi şîr ji me re bîne ev qas. Ya abi ben bunun Kürtçesinden anlamıyorum. Sen konuş. Ya ez te re dibêjim hiç devoka te fêm nake. Cudî berxê xalê xwe. Zanî anha gayê cot heye û mange heye. Wî her du flortê hebin flortin. Tu ga derî wî alî mangê bigire. Bidoşe û şîrê bi bêxe tasekî de bibe mutfaxê bikelîne germ bike û bere ser qehwê bide û ji me re deheb qehwe bîne. Here ser serê xalê xwe. Here. Te dî? Te edilat. Ku vê carê ser û pêş me re nayê tê bibîne. Ha, telefona min e. Ya te? Erê erê telefon. Aha! Li bankê li me digerin. Tu bibîne ez ê anha li ber çavê te çi bînim serê wan. Tu amade yî? Alo! Alo, Gökhan Bey'le mi görüşüyorum? Erê erê kerem ke. Ee, Gökhan Bey'le görüşecektim, Kerem Bey'le değil. Herê xanimê min got ez im kerem ke kerem ke. Ee, efendim, güvenliğiniz gereği görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır. Lütfen Türkçe konuşunuz. Yani di vir de min tehdît dike ha. Xanimê! Bi şeref û min perçe jî bikin ez zimanê we naaxivîm. Kurdî Kurdî! Efendim, e, anlayamadım. Min got kerem ke xanimê ez te guhdar im kerem ke lê. Efendim, sesimi alabiliyor musunuz? Erê dengê te xweş tê carekê min got bêje bêje kerem ke. Efendim, siz Güneydoğulu vatandaşlarımız için de çok cazip kampanyalarımız var. Fakat lütfen bilinen bir dil tercih ediniz. Hey mala min ê hey mala min ê karê we dikeve ser me hûn dikarin xwe bigihînin me. Lê gava dor hat zimanê me hûn zimanê me hîn nabin. Canikê bi şeref em zimanê te neaxivîm hîn bibe wîna li min bigere. Kurdî Kurdî. Efendim, e, kartınızı evinize gönderebilmem için onayınız gerekiyor. Lütfen evet deyiniz. Heyla wele Evet. heyla ez bimim. Cudî. Siparişler geldi. Efendim çok derinden bir evet Kerem aldım. Hanım, Kerem. Tekrarlayabilir misiniz lütfen? Evet ama siz sipariş... Efendim orada sanırım çok gürültülü bir ortamdasınız. Lütfen sessiz bir yere geçip tekrar edebilir misiniz? Xanımê Evet, min ben got ciddi. Law an ez yek kuş me xanê da nîn. Hiç be law. Hiç ben goyê pê kar neyne. Ha, kereka canı ki hafta gönderi kereka. Aa, efendim gerçekten anlamıyorum. Lütfen bilinen bir dili kullanınız. Erê mala min ê, mala min ê. Zimanê we ziman e, yê me ne ziman e, he. Hela bi Xwedê min ez neaxivî, he. Tu hera xanimê, tu kingê zimanê me hê bû li me bigere. Deha dê oxir be ji te re, şîva te pirxur be, kevçiyê te qul be. Bigire aha, aha, aha. Te dî min çi anî serê wê, he? Efendim arzu ettiğiniz gibi bir porsiyon manganız yani mangonuz. Sizin de bir porsiyon çileğiniz yani çileğiniz. Hani, hani mö falan yapıyordunuz ya. Ey mala min ê. Ya Xwedê ez ne qehwe ya. Wiha. Ya tu şaşî çawa qehwe nîne. Te çi devoka xwe jê re xweş qal kiriye. Min zanî were tiştek were serê me. Kuro law Cûdî, berxê bavê min. Kuro tu ne Cûdî, tu Cûdî sû, Cûdî sû. Kuro law tu qurbana navê xwe bibî. Law me ji te, me ji te çay xwest, çay. Pişt re jî me qehwe xwest. Aha viya bigire, bigire, bigire. Ev ya jî bigire. Binêre, binêre te min dîn kir îro ha. Ez ê te bidim nav dest û piyê xwe ha. Law me çay jî nexwar, me fêkiyê te jî nexwar. Heqê çayê û deyna em diçin. Hadi hadi. Ha, kalkıyor musunuz? Hemen hesabınızı vereyim. Ha, camêr hesab jî bi xwe re aniye ha. Buyurun. Kuro law ev çi ye law 150. Çi? 150 TL. Kuro Cûdî, mêze baş goyê xwe bide min, min dîn neke law. Me em hatin vir bo çayê. Te çû şûra çayê da fêkî ji me re anî. Nizam te çi anî, me devê xwe bi tiştekî nek. Heqê di hev çayê deyne vê derê em diçin. Cûdî. Ha ev her sê TL ji bo heqê çay te te çay ji me re nanî û ev jî ji bo heqê performansa te de bi xatirê te. Law ez îro ji destê devoka te û û ji destê destê Cûdî ez teqiyam ha. Bimeş bimeş. Ya bir dakika. Burada 150 TL yazıyor. 3,5 TL bıraktın. Bir dakika annemi arayacağım. Bir dakika. Alo anne. E, Kürtçe hesabınızı ödemeniz gerekiyor. Ne demek? Ha? X, W, Arin. E, şapkalı olan mı? E, bidin. Tamam. E, abi cikerama xwe e, peri xwe xwarî bidiniz. Lütfen peri xwe xwarî bidiniz. Belê belê em çepkekî bişînin ji bo banka û ziman. Gelo di nav we de bijîşk hene? Yani doktor. Tune ne? Hella hella. Kesek tune ye bijîşk. A we yek li wê derê ye. Mamoste bi xêr hatin. Gelo hûn dikarin mîkrofonê bidin êkê? Tu jî di vê navberê de bifikire mijarek te û nexweşê te der di navbera we de derbas bû gelo mijarek we ye bûyî rengê heye hûn bi me re parve bikin. Mamosta nayê bîra Em bêjin rojê tu li çend heb nexweşan dinêrî? Roj ez niha klînîkê de me ji bo wê pênc yanî. Pênc? Belê. Oo pir baş e wê te ji kar navêjin. Tu zanî ana sîstemek nû ava kirine divê gere her bijîjek li pêncî nexweşî binêre ena. Ji bo ku Ena en hindik. ji bo ku klînîke nexweşiyê wayê demdirêjî hene. Carna mehekê di meha sê meha em wa dinênire ji bo wê pênc kes in. Erê. Ama rastiyeke heye ne wer li vê derê ev sîstemek nû hatiye avakirin û doktorekî em bêjin rojê belkî li 50 heb nexweşî dinêre. Ê ka bifikirin ya doktorekî wî çawa xwe nexweş binêre. Yanî dema ez acîlê de bûma carna 300 nexweş jî me 300 ne wer? Belê. Belê. Li welatekî din ne mimkun e ha ewqas doktorekî li ewqas nexweş binêre. Rast e. Lê li vê derê sîstemek wisa hatiye avakirin. Min ji bo çi pirsiye niha skêçek me ye bi navê doktorê super heye. Nizam çiqas super e lê dibêjin super e. Ka em binêrin me ev mijar çawa girtiye dest. Bi rastî jî îro em bêjin wisa hatiye astekî wisa hema êdî doktor ji dûrî va lê dinêrin dinivîsin yanî ji ber ku ne sûcê wan e jî nagînin hev. Belê hûn û skêça doktorê super. Dema we xweş. Keçika li ber destê dixtor. Ka ê sirayê de tu çima tu rûniştî? De hayde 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 wextê me. Ay xoce tu pir westî ez herim ser qehweyekî bînim. Na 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 qehwe çi? Çayekî bînim. Na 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 na. Ava fêkî? Keçê bi sedan nexweş devê derîne. Çaya çi? Qehweya çi? Tu rast dibêjî tu rast dibêjî em berê xwe. Xoca ez sıra çi ya? Xoca ez xoca xoca ez. Az. Na na na. Ê sıra wî jî vede. Xoce bana min xefatê. Keçê tu kengî çûyî? Ay! Tamam. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê de be xoca înşallah. Wextê me tune. Wextê em zêde nebe. Keçê tu çi dikî were rûne. Çî te heye? Hema qe nepirse xoca. Tamam me napirsim. Wî bişîne. Ev çima dîsa hat? Bi sedan nexweş hene. Mesayiyê re piçe. Gerek ez teva binêrim. Ne xoca. Çî te heye? Zû bêje. Xwe deşt re zû bêje. Heke tu müsaade te hebît ez bû te îzah bikem baş e. Kerem ke çî te heye? Dema hema dibî te şev xoca. Aj vê şilka, aj vê rexê serê min. Dest pê ket, hat ê te vê rastê heta xwe tê te tepilkê pê me. Ê erê bi xwedê me sole jê 400 hezarê kirî. Piyê te têşe. Erê a ji vir re ema ho derbasî ha bikî. A heta hat ê te vê derê ya Rebî xwedê tu nîşa çi kesê nede. Hat ê te vê derê Herê kura te têşê. Zikê min têşê. Zikê te têşê tu çima serî de nabêje? Êlê te neyla îzah kem bû te. Ez ê dermana ji te re binivîsênim. Tamam. Dermana tê va dermana bi kar bînê tê baş bibê. Te fêm kir? En fam kir. Ev derman va binivîsêne ku tu baş nebûyî dîsa were. Tamam. Daydi. Daydi. Xwe dest kerema xwe min te ultrasyonê ya. Binivîsêne ultrason. Ultrason, EEG, EKG, USB, KGB. Tamam tamam. Ne derbasî be êdî. Êdî wextê me nema. Êdî. Ê sıra we tamam were sıra. Xapo. Xapo were xapo were. Were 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 were. Xalo. Te bi xêr hatî xalo çî te heye? Tê dibînî ez nikarim bi rê biherim. Mîgren. Kurab ez nikarim bi rê biherim mîgren yê ne ya serî ya. Ê çî te heye xalo wê bêje. Ya ez nizanim. Ez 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 dikim û nakim ez xwe ser piyê xwe nagirim. Ameliyat, ameliyat. Ameliyat? Gure ameliyata şi mal mîra diro ez nikarim êdî ameliyatê rakim. Hewa mala min xira kiriye ha ji we re ha. Xalo ev çend cara te ameliyat bûye? Wallahi ez dişim şeş cara. Şeş cara te ameliyat. Tu dibînî? Dextor hene û dextor hene. Ya tiştekî zilam tune şeş cara bêwîjdan in ya. Ev kîjan bêwîjdanê te ameliyat kir? Tu wî. Kura hey mal mîrat. Ez tu bû saxlem ez hatime vê derê tiştekî bi tune min got piyê min têjê te bi serê min çavê min gurçikê min dilê min piyê min pişta min. Tamam, Tu xalo, der nema ku te emeliyat nekir. Xalo min fêm kir demekî laşê te bersivê nadê tedawiyê. Tamam xalo tara ez ê dermana ji te re binivîsênim tamam tê baş bibê. Dermana? He. Gura wa dermana bêxe qula çavê xwe de ez ê çi dermana te re Ya xalo! Te berî sê sala miriye heyatê ji tirtana wî. Hez. Eh derke derke. Birê te vala ya Tê baş bibe tê baş bibe. Ez pir westiyam. Wextê dîsa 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 dîsa. Xalo tu tamam î tu tamam î xalo tu tamam î. Hoş geldin. Kerem, Kerem. Merhaba. Doktor, ez ez doktor. Serê te teş. Pişta, pişta. Merhaba. Mewş. Mewîş? Mewş. Çi aspirîna dike mewîş? Tavsa. Ez fêm nakim çi dilê te teş. Te aşiq î. Aşiq î. Deve xwe veke. Veke veke veke. Wî qirik mirik tev çûye fitîl. Fitî tê baş bibe. Eş kuzan bixe çavê xwe eş kuzan fitî fitî. Tê baş bibe tê baş bibe. Tê baş bibe. Dîsa dest pê dîsa. New new new. Bes bes. Çend dakika maya demam e çend dakika ma. Wî sê dakika maya sê. Ema çend kes? Şeş. Tev bila tev bila tev bila tev. Kava rezi, kava rezi, kava rezi, ez ê tamam be, kava rezi, kava rezi, kava rezi. Apo tu nemiriye hê. Dakikê, dakikê, dakikê. Ji di set yek kêm e, ez bikevim rêzê. Tu jî bikeve rêzê. Çî te ya? Paro. Her derê Novalgin, aspirin, vazelin, Taylot. Aferin. Tamam. Tamam he. Mesela yani ji qediya. Bi Xwedê me îro li 200 nexweş anîne malam. Me 200 tamam kir. Haydi hemen Haydi. Em çima dişin? Em çima derkevin. Derkevin derkevin mesai qediya. Derkevin. Derkevin derkevin. Aferin. Vazelin, parol, aferin. Ez wastiyam, ez wastiyam, ez wastiyam. Lê helal be ji me. Helal be ji me. Mesai qediya, mesai qediya, qediya mesai. Mesai qediya, kerem ke. Kerem ke, kerem ke, keç kal ber destê doktor, kerem ke. Helal be ji me re, me îro li 200 nexweşê ne. Sibê be 300. Bila bê 300 be 400, em ê 400 em ne. 400 tamam sibê 400 not bigirim. A vêga me qehwek heq kira. Erê. Qehweke me bîne. Ji me her duya. Ez me her duya. Mesai qediya derkevin. Mesai qediya. Wezîr wezîr. Mesai qediya. Mesai qediya. Ya çit ber ber. Ya wezîr. Ha mesai qediya. Ya wezîrê tenduristî. Çi ye? Wezîrê tenduristî. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Aferin işte, aferin, aferin. Serçavê min. Ya kurkek çıkıp boş ver u. Bilir, bilir. Hakkı wî sed kese, lê îro te 200 kesî nêrî. Bisaya. Rekorek, rekorek. Bisaya we, bisaya we. Aferin işte. Sibê ez te sêsî dixwazim ha. Bisaya we ez ê 400 binêrim inşallah. Belê ez jî li ser navê wezareta xwe vê plaketê deme te. Ev jî ji bo wê keçika xwe çekin. Yek jî me ji bîr nekin. Ev pere jî. Na, na, Wallahi, na, wallahi de ya. Na, Xwedê. Wallahi de ya. Na, Xwedê. Ya, wallahi Na, de. me qebûl ne. Xwedê me qebûl ne. Hezar TL. Ev jî ji bo wê keçika xwe çekin. Aferin ji te re. Ya çi hewce bû? Birêz wezîr çi hewce bû? Heta virê hatin. We ji Ankara heta vir hatine. Ya we ji me re gotibûna em ê hatibûna. Qe nebe we yê biletê me ji İstanbulê. Em ê me vir hatibûna. Tiştek sa çê dibe lo wê demê nexweşe kê binêre. Me got em werin berdin ber nigê hev doktorê. Ez xwe li ber nigê we dixim em mes. Estağfurullah. Ez benî ez benî nûçeyek lezgîn hat. Li Almanyayê doktorek ji ber ku di rojekî de 30 nexweş muayene kiriye ji kar avêtine. Çima hindik dîtine? Gotine di rojekî de 30 nexweş zêde ye. Ya birêz biborin ka 30 nexweş çi ye ya? Ez ji devê derê nexweşxaneyê heta odeyê têm hê el ser mêrdewana el 30 nexweşî dimêre. Ka 30 nexweş çi ye ya? Ew hemû heye lê ew hemû hesûdiyê dike. Ew li hesûdiyê dike. Nama sîstemekî wisa çêkiriye. Pergalek me wisa heye ku bila heyatekî bişînî bila doktorê me hêja perwerde bide ne wana. Ew doktorê ku kar hatiye avêtin heye lê. Bila were ba me bixebite. Tamam. Ez ê bêjim ez ana lê dikerim ez ê bêjim were nexweşxaneyê me bixebite lê nexweşxaneyê me nexweş garantiliye. Bisaya. Heyfa me ye. Heyfa me Wezîre, wezîr, wezîre, wezîre wî, wezîr hatiye, wezîr. Wezîr a, wezîre, wezîr. Derdê we çi ye? Re ere mam mam şebeşe bavê hewena hûn bi me digirin dibêjin yek di do sisê hûn me tavijne roboqê de mam şebeşin. Birêz, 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 ev deqekê wezîre, birêz, ev miriye heya wî jê tune. Ev miriye. Çi çi dertê? Ew çi ye ba çima te? Ya ka heke ku musada we ez xwazim ser navê we hemiya li gel wezîr bey baxivin musada we nê berê xwe dereketa û çandê cidî size nê wezîr bey em serê sibê heta êvar tên ber dervê nexweşxanê çikilin em tên oda û teq teq doktor ez ê nexweşin bê te hayır doktor tu ma me ane naket bê te no doktor me hiç devê xwe venekir bê te aspirînê binivîsin öyle değil mi? Erê Xwedê. Ya hûn heqir vallahi hûn hûn nankor in nankor. Ya hûn bînaya çê dikin lê belê hûn tixtara hûn nayênin. Hûn ji bo ku navê hewe derkeve û her deverê xistiye beton. Eyb û fêhete. Ya hûn. Ya binir, ya binir, binir. Ev mirov we derman dide we derman. Nexweşî we pak dike. Ev îro 200 kesî nihêriye ya. Qe wijdana we tune ya. Bê vicdan. Ay me ji we re Ey wezîr bey, cihê ku sed kese binêrî, deh kese muane bike, ma çê nabe? Ya öyle değil mi? Ya hûn bêwijdan in, bêwijdan. Hinekî xwedî wijdan bin. Aha, binir, binir, binir mirovê mirovê xebatkar we xeydan. Nanivîsin, îlaca min. No, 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 ya heneka dikin. Ez westiyam, walgîn. Ya we dît we çi? Vazelîn. Ez çûm. Ez çûm. Binir, binir dixwî we de ser ser heddê xwe çûwa. We qe şerm kir? Birêz. Ya em pergala xwe pêş Hoca birêz hûn jî doktor ji kerema xwe mudaxale doktor bikin. Ez ne doktorim, ez müteahhitim. Lê lê tu Ez, ez jî müezzînim. Başlara. Wezîr wezîrê tenduristiyê mütehit e û alîgirê wî jî müezzin e û xwelî li pergala we û sîstema hewa. Hewa mala me xira kir ya. Spas ji bo lîstikvanê skeça Doktorê Super. Em bawer dikin we eciband min. Çawa bara we kişa mamoste? Eciband. Skeça me di dorê de jixweberî ye. Yanî wê her tişt li vê derê pêk bê. Jixweberiyeke bi navê dublaj. Wek fîlm bifikirin. Fîlma de dublaj tê kirin. Em tiştekî wisa li vê derê niha bilîzin. Lê em ê serî de ez ê bi çar hevalê me yê lîstikvan em ê bilîzin demekî û nîşanî we bidin. Piştre ez ê ji nav we du kesa bigirim, yek jin yek jî mêr. Amade bin ha. Niha ez galî gazî lîstikvana bikim. Bila Omer bê, Rûgeş bê, Erdal bê û bila Perî bê. Kerem kin. Hûn xêr hatin. Ji bo xweberiya dublaş em li vê derê ne. Niha Erdal tu rûgeş bibin dublaş kerema xwe tu li vê derê rûnî. Tamam. Hûn jî orijînal in. Erê. Em ê niha ji temaşevana mijarekê bigirin. Mijarê hûn ê diyar bikin û em ê li ser wê mijarê li vê derê ji we re ji xweberiyekê ava bikin. Yanî ev yê hevalên me di haziriya tiştekî de ne. Haziriyekê dikin. Bila haziriya çi bikin? Pêşniyarê we. Pêşniyar nîne. Mînak em bêjin ha kerem. Danûstendinê dikin. Wekî din. Zewac. Zewac. Ew dizewicin ya dawet diçin dawetê. Wekî din Wekî din heye gelo? Tiştê cuda em bêjin haziriyekî dikin diçin ciyekî an jî em çin diçin rêwîtiyekî. Tiştek cuda nîne. Niha pêşniyara çi hat ji me? Ya danûstendinê û ya zewacê. Amadekariya betlanê. Ya tetîl, amadekariya tetîlê dikin. Ew jî dibe. Biborin azmûnekê, amadekariya azmûnekê dikin. Mijar? Tetîl baş e. Tetîl. Tetîl hat gelo? Betlane. Yani betlane. Tamam em betlanê digirin. Niha hevalê me ketine betlanê û Êdî ka em binêrin wê mijar kîjan alî biçe. Ev her du hevalên me Perî û Omer orjînal in. Gava min got orjînal ew ê bidomînin, gava min got dublaj ew ê bisekinin înca ew ê bidomînin. Ka em dest pê bikin. Hûn amade ne? Na. Ez xwestime vî alî hûn piçekî din jî nêzî hev bibin ji bo kamera. Omer ew. Tamam baş e. Belê yek, du, do, sisê, destpêk, orjînal. Ay kamera çantam binêre me tiştekî lê kiriye ya. Çanta menta me hemî amade kiriye ne? Ne ne kaldı sen ya. Bihê otobêza belediyê li benda me ye. Bihê biçin otobêsê siwar bin. Em ê bi otobüsê biçin. E ma çawa be? Yani em qas tiştê bikevin otobüsê. Cana min em çawa bikin perê me ew qas Ji kerema xwe ji kerema xwe gazê taksiyekê bike ev vanan Dublaj. Tu çi xatim may, tu çi xatim may, her tim her tim bi otobêsê may. Ez timam. Bi bilêta bala. Ez timam. Erê cayê bixwe. Yani tu dibê ez timam. Erê tu timay, tu timay. Walla ê tima tu yî. Ka kal valîza binêre valîza. Ev çi ne? Ev çi ne? Ey em ê sê mehê harin betlanê he? Em ê sê mehê harin. Gelo çi ye, çi ye, çi ye? Çi heş bere bibe hesab. Heş ba! Orijinal. Biborîne wele min nexwest ji te re bêjim. Yanî tamam yanî em dikarin mesela tiştek wiha bikin. Yani em ê biçin stresa xwe bavêjin. Ez çûm hê stresa me zêde bûya. Cara min bifikire heta ku em otobêsê çûn êdî wê derê sekinîn êdî em xwe re mehekî li wê derê ne. Wê demê êdî stres jî nabûye. Ay tamam tamam ez bi te re nakim şer. Tamam. Dublaj. Ay dilê min. Ay. Çi bû? Dilê min gupe gupe. Keçi çi bû? Ez te re dibê çi bû çi bû? Ay êdî çi be çi be. Heya tamam. Keçi ka bisa bisa. Sürpriz sürpriz. Sürpriz em te heya. Çi ye sürpriz? Me erebe stand. Li devê derê ereba me heye. Em ê bi erebeyan. Orijinal. Yani anaha pere me heye ku em bidin mazot. Ya erê min ez qet mazotê nefikirîm lê me erebe stand. Erebe me hat ber deriyê. Min got ez te re sürprîz bikim. Min got pêşiya ez hêrsa te bînim piştre sürprîza xwe bibêjim. Tamam Tu dixwazî em erebê bifiroşin bi taksiyê biçin? Dibe, dibe. Tamam wê demê ez aniha îlan didim înternetê bila erebe were firotin wê demê em îro naçin em ê sibê. Aho! Aho! Ya qey ez ehmeq im erebê bifiroşim? Vê demê qey ez ehmeq im min erebek ji xwe re dîtiye ez ê bifiroşim. Bi Xwedê min nefirot. Ê dê çi sürpriza dê çi ye dê bêje. Tatîl jî tune ji te re. De ez heta pênca dijmêrim. Em naçin cîkî. Çawa em naçin cîkî? Em naçin. Ez ez te berdidim. Tu min berdidî? Orijinal. Henek kir henek kir henek. Dublaj dublaj. Ê wallah ez ê te berdim. Çepik çepik ji bo me. Em niha Perî û Ömer dişînin kerema xwe re. Hûn hûn vê carê hûn orijinal in. Ez ê niha diheft temaşevan bigirim. Ka ji kerema xwe re kî dixwaze derkeve? Yek mêr yek jin bi kurdî bila bizanibin. Tune ne. Ez ê hilbijêrim. Mamoste were kerem ke. Yek jin. Ez gazî bikim. Rozerîn were. Were were. Were hûn bi xêr hatin, bi xêr hatin. Çepikekî ji bo wan em hinek cesaret bikin wan. Mamoste kerem ke, tu li wê rûnî ji bo ku tu Erdal bibînî. Tu jî erê kerem ke li wê derê rûnî rûgeş. Tu dublaja rûgeş dikî, tu jî ya Erdal dikî. Niha mijar mesele hat fêmkirin. Em mijarekê dixwazin ji we. Mijarek din, yeka cuda. Çibûm re xwestina qîzê. Xwestina qîzê. Zarokê wan heye û diçin ne wer wisa? Na. E diçin zarê xwe. Wekî din amadekirina Nevrozê. Ev baş e. Nevroz jî nêz bûye. Niha hûn amadekariya Nevrozê dikin. Bila ev ev kes çî hebin? Hevalê hebin, a em bêjin hevjînê hebin. Hevalê hebin. Tertîp komîtesî. Ewela bila tertîp komîtesî. Komîteya amadekar belê. Heval Rûgeş. Hûn amade ne? Em dest pê dikin hûn amade ne? Dublaj fermo. Orijinal. Orijinal. Biborim orijinal, biborim lêborîna xwe ji we dixwazim. Orijinal kerem kin. Wele Erdal programa me çi ye? Heval Rûgeş, em ê herin. Bila heval tev amade bin. Em amade bin eger em amade bin heval jî amade. Heval jî amade Em ne, ne he. ne amade ne. Niha bername Ka bername çi ye? Bername ji xwe re bêje bername çi ye? Çima wisa destê xwe ji min re dirêj dikî? Heval. Hinekî uslûb. Heval. Hinekî uslûb. Dublaj. Kerem kerem kin lêviyan nesekî. Tiştê wisa nebêje. Tiştê wisa nebêje. Hêrs nebe em ê amade amadekariya xwe bikin û em ê herin Newrozê. Çawa wisa Eger nebêjim heval? Dive tu usluhaş usluba xwe hebî. Üstü başı Xwedê ji te re Em em her jin û mêr em hem yek in. Em ê herin Newrozê. Wellehî agir tune be ez ê xwe bişewtim. Em wisa. Orijinal. Em ne heval bûn. Heval. Tu çima xwe dişewitî dişewsa? Na min em beqa min qas kêdî. Lastik tune teker tune tu çima xwe dişewitî? Ez xwe naşewitînim lê qas kêdî. Min tiştekî şaş got. Min got em jin û mêr in. Em heval bûn. Em ne jin û mêr. Niyeta te çi bû? Niyeta te çi bû? Na ji ber ku ne ew nebû. Yanî cinsiyet wek cinsiyetê jin û mêr. Kerem kin, orijinal fermo berdewam kin. Tamam Niha heval. bernameyê de konserê de kî heye? Kî heye? Kî heye binêre. Binêrim Berfîn Aktay heye. Sürpriz. Sürpriz sanatçı. Ama sürpriz hunermendê sürpriz kî her sal nayê? Dublaj. Surprizeke pir pir mezin ez nabêjim. Bi beşa Çawa nabêje heval dibe em jî bizanibin bernameyê. Tu jî ez jî em wira bivînin. Ji bo min jî surpriz e. Wisa nabe heval dibe em bizanibin li gor vê tev bigerin. Belkî navê wî surpriz be. Tiştek wisa nabe heval dibe em serî de bizanibin. Orijinal. Çawa tiştek wisa nabe heval ya? Yaw nabe ew xwest însan tê wê qadê em çawa ji wan re bêjin. Ya bila bila ji wan re jî bibê surprîz. Vêga ez li virê navê kî bêjim êdî dilê xwe bihêlê. A. Çê nabe tu kar min a bêjim. Ema kî girt ser xwe? Kî girt ser xwe Kî girt ser xwe bila were. Surprîz ji gelê me re jî bere surprîzeke mezin çêdibe. Hevalê Erdal ez tiştek dipirsim niha ew ê li ser ew ê daxuyanî bixwin bixwînin. Em bigirin ser xwe yan em birevin? Em çi bikin? Çawa bigirin ser xwe? Dublaj. Ez dibêm navê belkî bêje geçek geçek te dî hat nişkê wan got geçek geçek ew jî sürprizeke mezin ji bo me hene ne wisa? Ne wisa? Divê heval em li ser vê mijarê civînekê bikin. Tabî gere em amadekariya xwe bikin. Orijinal. Tabî gerek em amadariya xwe bikin lê bi dev jê berde geçek geçek çênabe. Geçek geçek. Çepik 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 çepik. Wala wala em ji bo temaşevanê xwe çepikekî lê xin saeta Kerem kir çepikek jî ji bo we. Ez diçim ez ê dîsa werim. Erê niha wê skêçek din werê. Ew jî doktorê sexte ye. Tu dibêjî qey îro roja doktora ye hala. Ew hala we du skêçê me ketine di yê mijara doktoriyê ketine skêçekî. Belê kesek mijarek wê heye dixwaze me re parve bike. Li ser nexweşiyê dibê cûda dibê. Tune ye. Qe mijarê we nînin. Ez bêjim. Ha kerem kin here kesek li vir heye mîkrofonê dirêj kin. Pîra min. Ha mamoste ket. Merheba. Merheba. Pîra min emrê wê dora heftê salî ye. Dema ku diçe êvarê şevbêrkan li wê mesela hevalê wî çi qal bike bijê îro nexweşiya min ev e ev e. Sibetir ew wî nexweşî di xwe de dibîne. Qala wî dike. Meseleyekê gotibû kerkencik li ser mêjiyê min heye, kevjal. Hevalekî din ê gotibû wek beqekî li ser qelbê min heye. Du roj sê roj derbas bû memze kir pîra me wa xwe davê erdê şaşike û girê daye. Dibê wek beq li ser qelbê min e awa diçe û tê awa xwe diwerimîne û ditafîne. Wek kerkencik ser serê min e di mêjiyê min de, ewa mêjiyê min wek dixwe. Pîra me yanî van Tiştê ecêb ji xwe re ava tiştê ecêb însan bawer nake zî ji yanî. Spas, çepikek ji bo te. Pîrka min jî emrê wê gelek mezin bûbû vê carê Em çiqas diçûn malê, zanî em çûn malê ji derve de ku der em ketin hundir me digot pîrê tu çawa yî? Digot law mîna qelbê min kiribe nav destê xwe û wiha ji dan dibe. Eyn bî ez bêhnê nagirim. Îca hin cara pir zor dida me, me wê radikir dibir nexweşxanê. Me gazî ambûlansê dikir lê lê siwar dikir dikir wîlînî îca ev yek jî li xweşik pîra me diçû. Rojekê me bir wê demê hê ew nexweşxaneya sîgortaya hebû. Me bir wê derê pîrê Doktor lê mêze kir got nexweşînek te tune got qelbê te wa problemekî tê de xuya nake. Hêrs bû got tu çi ji doktoriyê fêm dikî tu çi ji qelb fêm dikî got ez nexweş im ez bim qelbê min kirine nav kefa destê xwe û hat digiwêşe ez ez tînim bimirim. Me kir nekir me pîrî îkna nekir got gere hûn min bibin fakultê. Zanibû fakulte ser wê deyê re ye. Got hûn ê min bibin fakultê. Em çawa bikin wele me dîsa ambulans dan me û me pîrê biriya em bibin fakultê. Em biriya fakultê dane. Em bi wîrînek wisa diçin kesê nizanibe ê bêje yê birîndar tê de hene hele çi bûye. Em çûn ber derê acîlê derî vekirin hema sedye hatin wê derê pîrê pîra min rabû li ser sedyê axa sekinî. Nîga. Ez û Lay apê min me milê wê gortiye em pîrê ser ewkê dirêj kir. Vê destê xwe berdin, destê xwe berdin. Xêrê ji xwe nedin û divê ez qalim xwe dirêj bikim. Û nikarê a ser sedyê axa çê. Axa çê tê dawiyê de me pê girt û danî ser sedyê me bir hindir wê derê jî gotin wela pîrê te tiştekî te tune ye ya. Got wellehî hûn min nedin razandin ez îşev ji vê derê naçim. Ez ji we re divêm qelbê min sekiniye hûn dibêjin tiştekî te tune ye. Wele dayê bi israr wê derê ew şev xwe da razandin û me roja didî anî. Vêca pişt re her tim wisa dikir, ew şekirê nanelî hene ye. Lolîpos jê re dibêjin, çi tiştekî wisa, erê. Încar em çiqas çûn malê, digot qelbê min a me digot ji te me ji te re hev aniye. Dixwar, digot serê sibê radibû, digot bêhna min derket law. Here sibê, sibê wa heba dîsa ji min re bîne. Rojek, du roj, mehek, du meh me pîrê wisa îdare kir. Rojekê xwişka min Rojî jê re got, got. Got pîrê wele te dixapînin ku ew şekirin didin te. Wele pîrê êdî wan şekira sax nebû. Belê niha mijareke me heye bi navê doxtorê sexte. Hûn dizanin gelek malbat hene dixwazin zarokên wan bibin doxtor lê mixabin her kes naxwaze wî karî bike. Lê em hemû malbat di wê hêlê de zorê didin wan. Ka em binêrin me ev mijar çawa girtiye dest. Belê hûn û doxtorê sexte dema xweş. Wallahî ez mirim Zeyto ev çi bû ayy pişta min şikest. Deka hinekî sebir bike lê. Hinekî sebir bike. Zelîx. Ha dayê. Aferin qica min re. Ez benda we me çend saet e hûn kî ma? Xwe deşte razî destê te sax be keçan. Ay. Kurê. Malê ma hûn mêvana nahewînin bijîşkê mala we hat. Weyla weyla kurê min a weyla leymona weyla pirteqalo weyla mirîşkê min a te bi xêr hatî. Dayê ne mirîşk bijîşk bijîşk. Kurê min yek hêka dike derman e, tu jî dermana didî nexweşe wila qurbana bejna kurê Xwedê. Ha, tu bi xêr hatî. Na bi xêrê de bim. Te ji ku stand gömlekê xwe? Rê de bela dikirin. Hele xwe bidin alî ji ser kundire min a dixtare min o. Zanî kurê min dema ku tu biçûk bûyî me digot ser kundiro lê şikir ji Xwedê re îro bûwe bijîşk û hatiye malê ji niha pê ve êdî bavê te wê heft qotî tu dil vexwê. Vexwe Zeydo vexwe bijîşkê te hatiye weyla qurbana serê te. Îcar ez bûme bijîşk hûn ê tiliyê xwe di pirîza dakin. Ma hûn ê ava kelyayê bi ser xwe dakin. Na na xwe miqate bin. Birako, ana hate bû yê bijîşkê çi ye? Yanî yê bijîşkê çavan, yê guhan, yê poran, ya diranan, yê çi? Her tiştî jî zane. Xwişka te ye. Ez bijîşkê hemî nexweşiya me. Wek mînak, plastîk cerrah. Ew kesên ku laylon bi ser canê wan de dihelin, tên ba me ji bo tedawiyê. Plastîk? Erê. Yan jî radyolojî. Dema mirov zêde godariya radyoyê bike ew nexweşî li me re peyde dibe. An jî karyolojî. Ev çi ye? Mirov zêde li ser karyola rakeve. Ew nexweşî li me re peyde dibe. Lê nexweşiya herî muhîm Patolojî. Mirov zêde patîla bixwe ew nexweşî li me re çêdibe. Welleh. Ew te ji Voltran çêkiriye. Aferin. Aferin kurê min e, kurê min bûye notun ney libis tezbî her libekî derman e wila kurê min o. Ez mirovekî muhîm im. Divê sibê lêxim herim. Wê kurê min wate here ku de. Kurê te hê nehatî li. Wate hatî agirekî kanekî me beyhetekî. Kurê min wate li ber xwe zî erê nake te li malê. Ez mejiyê xwe dixebitînim. Na na nexweşekî pir giran heye hûn dizanin. Ji 12 welata profesorên mezin tên. Em ê sibê têkevin emeliyata wî. Ez jî yek ji wan im. Ey Xwedê şîfa bişîne. Wey Xwedê şîfa jê re bişîne. Kurê min nexweşiya wî çi ye gelo? Bah bah bavo darçîn û neneya wî ketiye, kîmyon û bêştirliya wî jî zêde bûye. Dema bi şev radikeve çavê wî kes dibin. Ha wele zimanê wî reş dibe, guhê wî spî dibe. Bi qudûsî ketiye. Me bi zincîrê wî li nexweşxaneyê girê daye ana. Kurê me ne karê bijîşkan e. Gerek e ew kes heft sala ser hev here ser ziyaretê û xêra belav bike. Qurbanê jê ka. Kurê min dev ji wan berde ê. Yaw ez dibêjim ez hindik maye miriya ji mezela derxim. Hîn behsa çi dikin? Çima giyayê hewşê bi awa tehle ya? Na na kurê min na na. Baba tu çû emeliyatê xwe dûrê nexweşê bike ha nexweşiya wê nekeve ser te çavê te kesk bibin. Erê erê. Na na ez beriya emeliyatê em sê lître narkoz didinê. Sê lître! Erê divê çend lître be? Pênc pênc kurê min pênc. Dema rat em sê lître didinê dibe wek asab û keyf. 300 sal radikevin. Şiyar dibin dibê hela hela ka wî lempê bitefînin em hinekî dijî razên. Ê kurê min çima na xwe tu ji bo bavê xwe dermanekê tu nabînî. Bavê te dizane ti kar û barê jî nake dema ku dimeşê bêhna wî diçikê. Ka dermanekê ji bo bavê xwe jî bibîne. Bavo beq li ser qelbê te ye. Beqê peftayî. Na na min heneka kir. Xwê he xwê. Xwêya te ketiye. Divê tu rojê tasek xwê bixwî. Kurê min ma bavê te bi zîne xwê bixwê gilî. Bavo, mantiqa bizin û mirova wekî hev e. Ew ji bo rûn, mûnê wan, goştê wan zêde bibin xwê dixwin. Divê tu jî bixwî hinekî. Bira ku zêde xwe bixwe wê gurçikî vê nikaribin bixebitin. Ew ê çawa be? Ya tu va tişta ji ku zanî? Ez çavê mirova dinêrim ez zanim çi nexweşî bi wan re heye. Wa! Ka were çavê min binêre kanê nexweşiya çavê min çi ye? Ka binêre binêre kurê min binêre. Hela biseste muayene bikim. Muayene bike muayene bike. Hadî. Xwe te. Ev ji bo ku bû la? Bêje bêje ku. Erê ka çavê te binêrim. Du masî xuya dikin çavê te de. Yek mezin yek biçûk. Li pêşiya te jî rêyekî pir dirêj heye ha. Di wê rêyê de sê kes bi te re ne. Yek, du, du, sisê. Ê sisiya dijminê te ye. Hay ji xwe hebe. Keko te çavê min muayene kir yan te falan nêrî min qet fam nekir. Ji bo ez te muayene bikim divê em gazî vîdajorê bikin ew şîlaqê gemarê çavê te paqij kin perê. Dayê ez çi bikim her tim çavê min hêsir dibin ji ber wê. Tu xwe nexêbîne heneka dike wî te jî bijîşkê bixwenda. Na na em pir ji ev hez dikin. Hingî hez dikin em def serê hev dikin. Lê ji bo te dermanek min heye. Divê tu bi şîrê bizinan çavê xwe bişo. Lê bi qiloça ê qiloçê wan digê pey guhê wan bi wan. Êca bizin êca bizina bi qiloç erê. Baş e ku te nego çavê xwe bi şîrê xezala bişo. Ew jî der, şîrê xezala jî derman e. Ê kurê min çima tê bavê xwe re nabêjê? Ew ew ji bo xwê daxistinê ye. Pah! Nada bo. Seydo, Seydo. Ew ji bo ew kê ye, bawesîr. Dema mirov bi bawesîrê bikeve divê xwe tehzî bike. Hundirê teştekî şîrê xezala tijekê. Rojekê tê de rûnê. Bawesîr mawesîr tiştek namîne. Seydo. Kuro xwezî me bizanibûya şîr ew qas dermanê hemû nexweşiyan e. Wellehî me şîrin miya ê çêlek mê bimiçiqanda, bimiçiqanda, bimiçiqanda. Keko yanî xeynî şîr wekî aspirîn, wekî derman, heb, reçete, şurûb, merhem, tiştên wisa hene cem te? Erê qey em nizanin. Em zanin Lê ez ne wek ew bijîşkên emperyalîst, kapîtalîst, antîmîlîtarîst, pesimîst tim. Tim. Ê min dermanê min ji xwezayê ye. Çawa yanî? Wek mînak şîr, mast, zeytûn, ama firingî miringî tiştên wisa. Birako min nedizanî taşteya me bûye dermanê. Lê te tiştek jî bîr kir. Hêk. Hêk dermanê çi ye? Ew jî derman e lê te pîvaz mîvaz ji bîr kir. Çawa yanî? Ji bo te dermanek min heye. He. Divê tu pîvazekî bikî du felq deynî ser çavên xwe. Lê ê sor a ne ê spî. Wî kurê min. Çi sor çi spî ka çi ferq dike tu were kurê diya xwe re bêje de. Na wisa na bi ana becanê reş û becanê spî wekî yani becanê sor û becanê reş wekî hev in ma. Na kurê min yek rover e yek dirêj. Na yanî yanî mesela Belîcan ana Bira me got Belîcan hate bîra min apê min ê Elîcan. Ew çi dike? Aho apê te Elîcan efserê mehekê ye di nav ciha de ye. Tu dizanî 40 salî çixare kişand ço dixtor jê re got ke teqez îdî ji niha pê de gerek tu îdî çixarê nekişênî. Erê erê kurê min rengê zer bûye bûye wek simbêlê bavê te. A niha bavo wekî tu dizanî. Di hundirê belîcanê de nîkotîn heye. Ez ana cixareyekî organîk çêdikim ji belîcana. Ê wekî apê min dikarin heta şevaqê belîcana bikişînin îja. Hew maye ez patenta wî bistînim temam e. Keçe çi dikenî? Tu çima dikenî? Keyfa wê tê. Çivîkek reş derbas bû ez ê patentayê bistînim. Keçe çima me ew çivîk nedî? Me dî me dî. Ê dî dî ji xwe. Ê keko patente çi çi ji destan diye te na? Kurê min te çend roj te patata ji me re stendiye? Na na ne patat. Patent patent. Ew çi ye? Yanî Em bêjin ev saeta min çêkiriye. Ez dibêjim ev saet ê min e. Yani mucit yani kurê me bûye mucit. Oyla mala Xwedê ava. Oyla mala Xwedê ava. Ê kurê min tu çi baş bavê xwe re tu nabêjî? Ê nahêle. Bavê te diçê nav civata şîn û şahiya daweta mewlûda deqene ez jî xwe pê biwerimênim û ez wesfê xwe bidim ez bêjim ser kundirê min bûye dixtor dermanê filan tiştî dîtiye û ez simbêla qurpê bidimê de. Yanî patent ez ana dest pê bikim heta şevaqê naqede. Ez havînî dest pê bikim belkî zivistanê. Zivistanê dest pê bikim belkî biharê biqede. Ew xwe dirêj in. Çawa çêbû bû werî? Na na bavo. Wisa nebêje niha werî jî dermanê tiştekî ye. Ne wisa keko ka bêje ev dermanê çi ye? Erê erê ew jî derman e. Ew çi ye? Divê hundirê beroşekî de hûn hinekî bikelînin werî. Hema çend pîvaz û îsot mîsot bavên nav hinekî bikelînin. Avayî vexwin. Hema di gurçikê we de çi kîremît, tûle, qûm, gome mome sol mol çi hebin giş dihelin. Weyla tu biteqî. Weyla înşallah tu biteqî. Keça me, ya bi Xwedê ez hêdî hêdî ji vî birayê te dikeme şik û gumana de tu namêne ku bêje rêx û zîlqa çûka jî dermanê filan tiştî ye. Ne wisa bavo ez dixwazim bêjim ku bira. Hege hûn wisa dikin ez ê herim. Na na ay. Weyla stê bavê te dîsa wisa ma. Bira ji bo bavê xwe ji dermanekî bibîne he. Bavo tu çima wisa nişkî Hele hele kalê binêrim. Ka were were were. Hele ka dasekî bînin dasekî. Bira mal dest be bara xwe çê bike mal mîrat. Ay. Na na movkê stê te ketine ser hev ez ê vekim. Aş sana kurê min. Eger ev tê neke piçûk be ez tirpanê bînim. Na na gev nebûn em ê baltê têkevin. Ê temam. Ha. Ka. Ka Zeydo. Zimanê xwe derxe Zeydo zimanê xwe. Ez şeva xwe bîne Zeydo. Bira ma sere bi hew qew he ez piçekê tê bitawe ne bi zam keve ku da min da. Bira ma stê ze'er. Ema xêr Zeydo be. Nolê Xwedê baro çi ji Zeydo be xêr e çi dawtiye. Bixêr hadi ser sera çe çavat. Hey bi westin piçekê tê şê kurê me ez meayne dikirim. Heq nolê Xwedê wallahi eva serkundire ya eva piçî bû eva destê xwe da serî maşallah maşallah mezin biye biye tixtor. Ya ji kerema xwe re nebêje serkundir. Serkundirê min îro bûye bijîşk û tixtor hatiye malê. Wey Xwedê emrê wî dirêj bike. Tixtor bek wela marûzatekî me yê piçûk hebû. Em meydana gund û gotin wela kurê te hatiye me got em werin ji te re bêjin. Ya ew em îro çûne bêndera zanî çûne patosê. Ew qiyasê me tune û qiyasê Hecî Elî. Ema ber patosê de çû çû Xwedê rehma Xwedê. Erê wela hema eva dest wî terê ma. Eva milê wî terê ma. Eva milê çepê ma wele. Wele me got xwişka min dixtor be. Wele me got niha karê gund e. Meriv karê gund nivî de nikare bihêle. Me got hema bila karê me xilas be berêvarê em evî bêmirazê em ê bixine axê zanî. Hema gotin devê me dabû çawa bû? A Filît. Filîtê me yê belengaz jî milê xwe yê rastê berda ber patosê. Leyla feqîrê. Erê wellehî. Ê bi hûn çima nabin ba bijîşkekî doktorekî? Ha bibin bibin ba doktorekî. Ji xwe va te ba doktor. Doktor beg ez heyrana çavê te me hema ava milê çepê qiyas tune. Milê çepê qiyas hema milê rastê ew filîtova girîngî tamam be ha. Ez naxwazim. Ya ez qurbana te bim doktor. Min ji destê van cahila xelas bike. Ya çawa milê çawa ez ê têkim şuna milê xwe yê rastê ya. Wê gavê wê bibin di milê min ê çep. Ê ez ê çawa xwarinê Ay ev destê qiyas ez naxwazim. Ji xwe nênikê xwe jî jê nedikim. Ah di bin nênikê de di bin nênikê wî de satlek rêxe ye. Ah ka binêrim. Ma tenê pirsgirêk ev e. Na na tenê ne ev e. Dema ez nivêjê bikim piştî etehiyat û ez ê çawa tiliya xwe ya şerê rastê bilind bikim. Ew hûn bêjin. Doktor bey, wele rast e lê niha karê me jî nêvî maye divê polîs divê were me re paletê bike em biqedînin. Hema îro wana bidrû lê binêr niha me şûjin û ta jî bi xwe re aniye ha. Min got bira zêde mesrefa we çênebe. Wele ha hema hema bidrû me re me re temam e. Ya tu pê de tiştek wisa tune milê çepê li ê rastê nay li hev na. Çawa? Nakele. Ay lo lo. Bikelîne bikelîne. Ya wele wele Zeydo bek eyb e. Ya ya binêre me me tu şandî seferê hatî dîsa kerê berê. Ha wele nebêje. Ma Zeydo bek hê nikare milekî milê çepê bi milê rastê ve bidrû. Ewa çand be tixtor. Ê li hev nayê. Teketora me heye mesela motora me wê rojê min lastîka wî yê rastê derxist ew ew te rast aliyê çepê. Erê krîko wî jî min rakir. Krîko jî filîto rakir. Bi destkî. Erê bi destkî rakir. Ya ew traktora viya mirov e ma. Çi ferq dike ha mirov ha traktor. Em her wer wer em her em cem heme wer. Ay. Wer wer wer. Em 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 Muhammed Muhammed ji bara ritir çêdike. Muhammed kî ye? Qezabê gund he. Ew bileş te ritir doktor. Çiqa şerm e, çiqa eyb e. Kurê mama te dikê li bavê te çi dibû ji tenebûnê çêtir bû ha. Kurê mama eyb û fêhê dû te em li hember gundiya te em rûreş kirin. Hema te pê ve bidirû dana belkî çê bibana. Ya ma aycix ez ê bidirûm. Keko. Çi? Bêje. Çi? Bêje. Tam min got li hev nay. Kuro bêje rastiyê. Tamam ez bibêjim li hev nedikim. Keçe ev çi ye pit pita te wî tu çavê xwe beloq dikî. Ya tamam ez ê bibêjim. Ez ne bijîşk im. Ez şanoger im, min şanogeriyê xwend. Lîstikvan yanî ha. Şanogerî? Anha ne dixtorî te şanogerî xwend? Erê bavo, ê her tim we dixwest, lê min dixwest ez bibim şanoger. Lê xema nexwin. Dema ez rola bijîşka dilîzim hûn tên bîra min. Erê wele. Yanî tu nîv dixtorî vêga? Ez nîv dixtor. Ê mala Xwedê ava. Ka ew das li ku derê? Tu nexeydî. Çima ez bixeydim? Ew das kanî? Babo me Tu nîvî doxtorî kurê min. Tê çi bî? Ka vê ji min re bîne. Ji min re bîne zû. Tişt nabe. Em ê hene ser kaniyê. Ez û birayê we em ê şano bileyzin. Şanoa das kundir. Were kurê were. Ez ez ê jî ji te re tîrata bixwînim. Kurê were were were. Ji min re tîrata. Belê ez lêborîna xwe ji xwe dixwazim ji ber ku ez wiha hatim. Ji ber ku ez ê niha di vê heman skêcê de cî bigirim. Skêça me ya dorê de navê zaroka ye. Navê skêçê navê zaroka ye. Di nav we de em karin çend kes navê wan bigirin. Navê te çi ye kekê? Erê tu. Mihemed Xalid. Mihemed? Mihemed Xalid. Yê pişt e? Qadir. Qadir yê rût e? Qadir. Qadir, di hev Qadir rû hev rûniştine. Ev çi Qadir e? Navê we? Xêr? Dilbixwîn. Dilbixwîn yê te? Rastî. Ha, Dilbixwîn. Navê we? Delal. Delal. Pir baş. Niha ev malbatek heye, wê zarokên wan çêbin. Hûn dizanin êdî dem van demê paşiyê de êdî partiya jî çêdikin ji bo nava. Ka em binêrin me jî ev mijar girtiye dest. Ka em binêrin em ê çi bikin. Belê hûn û navê zaroka. Dema we xweş. Heyran nabe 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 wî hele tu jî. Em ê çawa navê bajara li zarokê xwe deynin ew? Em îro navê bajara li zarokê xwe deynin, sibê roj em ê navê navçe û gunda jî lê deynin. Ha bifikre, hele bifikre bifikre. Navê gundê me çi ye? Kermir e. Yê xalê min çi ye? Kerdiz e. Yê kirîvê me çi ye? Kerçû ye. De were, de were neteqe ha. Ma tu dibêjî qey ev fîlmê La Casa de Papel em ravin navê bajara li zarokê xwe bikin ew. Û çawa nabe wî? Yê anha Amed heye, Dersim heye, Efrîn heye. Wî kurê Eyşeta navê Mahabat e. Ya tu nahêle em navekî li zarokê xwe Eyşetê navê kurê xwe Mahabata didan. Erê. Ê wê gavê tu jî navê zarokê xwe bike Erxenî. Çawa ne? Nane bike bike kerbora, bike kercews. Kuka hêdê biçekî em ê rast. Dayê razê razê tu. Wî nana nana bike bike qulp qulp. Erê wele. Gava tu gazî bike kêr mîna eroka bêjî qulp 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 qulp. Hecî! Hecî rabe rabe. Çi bû? Elokê me reviyayne. Dayê dayê elokê çi halê çi razê tu ji xwe re wî. Razê, razê, Erê min dayê, deng di eloka razê. derxist. Gava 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 ku bi hevalê xwe re bileyzî wê hevalê wî herekê xwe pê bike. Ey bêjin tu qulpî ka fîncana te. He? Ma fîncan bê qulp dibe? Nabe nabe. Gava ku çar ev zarokê me çê bibin wê mala me bê otogar tu yê jî bî sîmsar. Tu yê bêjî qulp hezro karaz nizam çunguş erxenî û nizam çû çi. Bîrê. Leza xwe bike va dolmîşa gund hat em herin. Bavo dolmîşa çi halê çi tu dana ji doş gund natî. Razê. Tamam nexwe em navê têxin çi? Tamam em navê xwezayê lêkin em bixin çiya, bikin gelî, bikin newal, şikeft. Şikeft? Erê. Ê qey em dema Neandertal de dijîn em navin navê zarokê xwe bikin şikeft he? Hevalê wî zaniye jê re bêjin çi? Ew ê bibêjin şikefto serdevketo. Şikefto patato. Şikefto ji hev keto. Şikefto toplê keto. Na na ew. Kuro tu çiqa cahîlî ya. Wellehî şikeft bi hezar salan bûye mal û hêlîna mirovan wî. Wî. Wellehî min dît. Hêlîn. Eger keç be bi navê denîn Hêlîn. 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 Hêlînê. Hêlîn çi ye he? Hêlîn. Maloka çûk û çivîka ye. Erê. Pînik çi ye? Maloka mirîşk û eloka û nizam ez te re bêm dîka ye. Ne wer. Axur çi ye? Maloka pez û dewaran e. Divê tu hêlînê qebûl bikî, tu pînik û axurê jî qebûl bikî. Ma em ê navê dewaran, heywana peza li zarokê xwe deynin he? Nabe, nabe, ev nav nabe. Kuro te çawa te kurda derxist, te kurda lêxist, te hêlîn û axur te çawa danî ba hev lo? Yê çiqa navekî estetîk e. Ya din dema te got jî psîkolojîk ve wisa bina rêxê hat min. Bîna rêxê? Çima qey bîna rêxê xirab e? Pir xweş e. Bi şeref bêhneke wisa tune ye. Parfûma herî qalîte jî nikarî di ber siya wê re derbas bibî. Wele. Tu dibêjî qey ji hêlîna çûka bîna şemamokê tê he? Tu dibêjî qey ji axurê bîna bin ku bisk û emberê tê? Na. Ew ew çiqas bêhn şeklê wan cuda min jî bêhna wan heman bêhn e. Wî. Tamam tamam îş belo. Çiqa mere te tev di tu ewqas bêhn didî. Wî. Ê nexwe em navê çi deynin? Nav, ez ê ana bibînim. Tu rojekê du roj min re misade bike ez ê nav jê re bibînim. Ya wellahî min dît. Çi? Em ê navê kulîlk kulîlkên rengxweş û bêhnxweş lêkin. Em ê bikin binevş, nefel, gul, sosin, nêrgîs. Na na em bikin kereng, tirşo, tolik, tolik, tûzik, pîvok, pincar. Em jî kulîlk Kurê min. Ew demsal zivistan e ew biharê çê bin wêka ne demsala wa ye. Erê bavo em dizanin wa ji hêfa te diyar e ku zivistan e. Wî ew nav jî nabe. Çima nabe? He? Nabe, navê kulîka nabe. Welle. Ya bêbûn çiqa navekî narîn, çiqa kubar e. Beybûn. Beybûn, beybûn. Beybûnê, çêlika meymûnê, beybûnê. Te vir de te ji min re jî got meymûn ha. Wê jî re bêjin beybûnê dan bi etar qalibek sabûnê. Dibe ew jî nabe. Welle nabe. Ha ez dibêjim em navê meha lê deynin. Ha wekî eda. Wekî Gulan, wekî Îlon. Ev nav çawa ne? Na, na. Ya jî bike ha te ew digot, ew kerbeş, kerbeş. Heke tu kulîka dixwazî wisa wê navê zarokê xwe bike Ya min kerbeş. got Nergiz, min got Gul, Sosin, Binevş, min negot kerbeş. Ê gava em wisa bikin wê gavê em navê zarokê xwe bikin çi zanî? Çi? Wê wê ew ê em navê şêra lê bikin wekî şêr, piling. Şepal, ev jî navê xweş in. Walla min awqas navê xweşî kulîlkên bê xweş reng xweş min got wan neecibînî tu navê heywana diecibînî. Nexwe em navê heywana ker, hêstir, hest, kûçik, pisîk em wan nava lêkin. Wî. Ew jî navê ne wisa. Ê em navê ew xwe lêkin. Navê te dî ew helbestkarê kurd yê ku bûne dîrok. Em navê wan lê bikin wekî em bêjin Cegerxwîn. Hejar, Şêrko Bêkes, Seydayê Dilbirîn. Ev nav çawa ne? Goro cegerxwîn ji ber ku zêde derd kula kişandiye ji berê cegera wê xwîn bûye. Ka zareke me cegera wê xwîn bûye? Ele ele peyvê çawa ji deva derdikeve? A dinê bêkes qe bêkes e na wala eş kir ji Xwedê re. Lê Dilbirîn ne mala min e. Ez çiqa gazî bikim ez dibêjim Dilbirîn ez ê bigrîm a. Ey mala min e. Ey mala min e. Erê ew kî ye birîndar bûye? Bavo tu bi Xwedê kî tu rastê be. Rastê tu hiş be. Yaw ev nabe, ew nabe, yê din nabe, yê din teqez nabe. Ê wî em navê zarok bikin nabe û nabû. Wî na na em navên destanê Kurdî de heye navê destanê Kurdî heye em van nava lêkin. Mînak destanekî bêjin. Memûzîn daha di vîra ji tiştekî bîne. Wê bêjin memûzîn, lîmûzîn, memûzîn, lîmûzîn ew jî nabe. Wê. bû nexwe em navê govenda lê bikin. Wî em bikin şemame, helperkê, navê çi ye êdinê? Na na em bikin cîda cîda. Erê wele. Ji bo ku jê bêjin xelk bêjin em çûn hêvê hê û ma di cîda. Ew jî nabe. Tamam em navê pêşerojê lê bikin bikin hêvî. Na na welehî ez ez hîna jî navê mehan de israr dikim. Ez divêm bila navê Edar be. Kuro navê mehan navê deman jî heye. Tu ya ji bîr dikî. Gîskê pîrê û gamêşqiran. Ha adar ha gîskê gamêşqiran ha nîsan ha gîskê pîrê. Bifikire me wisa gazî em bijin gamêşqiran. Gamêşo. Gao. Heyra ez wî dibêjim he. Ya edar navekî xweş e helbesta wî jî heye ha. Divê edar e, xweş edar e, kulîlka ber bihar e. Kilama wî jî heye ha. Divê diçe edar dibe nîsan mezgînê gulan kanê nû barê hev jî di nava mijiya şîn dikem biharên geleviyan dide miriya em hê derên azadiyê bin ji Kurdistan. Ji ber ku baş e ne sa? Na na navê dixin çiraya paşîn, çiraya pêşîn, tîrme, sermawêz, tebax. Bi zarokê jê re bêjin kevçî, çetel, hesko, kevgîr, sator. Ya ez pir meraq dikim tu ji edar çawa hatî satorê ez wî meraq dikim jê. Kuro ne tebax. Ha ji tebaxê hatî wê derê. Ha bi mantiq e. Ê wê gavê em navê zarokê xwe bikin çirûsk û birûsk. Na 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 şemamê şemamok epîr ebok. Ê ya em çi bikin ya? Ya em ana çi navî lê deyn? Herê ez ji te re çi dibêjim tu qulpekê pê ve dikî wî. Kuro ne sucê min e. Ez tûrekî bi girê dim tu ez singekî dikutim tu tûrekî pê ve dikî. Hema te navekî xweş bigota. Bila xweş bûya êdinê bila bê nav bûya heyra. Ha şeqo navê xwe li hevalê xwe ko. Erê ê wê gavê em navê fîlozofa lê deynin. Fîlozof zanyarê ku di dinyayê de tê nasîn em navê wan lê bikin. Li çi bikin çi? Wekî Albert Camus. Bêje Albert Camus bênamûs. He. Wekî Darwin. Darwin bijin darwaniya darwanê derkeve govendê. Aha min aj li yara ji tiştekî bîne. Jek Derrida. Çi Derrida? Jek Derrida. Derrida. Erê navekî pir xweş e bi şeref. Derrida. Dayê ku da? Na na dayê. Dayê te şaş fehm kir şaş. Dayê min got Jek Derrida. Jek ye. Ew yekî fîlozof e dayê were rastê. Kuro nîvê şevê hatina polîs. Pîrê ew kê Derrida? Polîs hatine ber derî. Dayê polîsê çi dayê? Ma pirtûka xwe veşêre pirtûka xwe. Dayê Em ne li malê ne. Dayê ji Dayê kes tune ye. Were sere mala jiya. Ez xwe ez behsa fîlozofa dikim. Tu ji xwe re razê problem tune ye dayê. Tune. Ey tamam. Tu raz na na were Derrida ji binî navê. Ne se te Were diya min ê hema rarê û herê Derrida. Te sê fîlozofa dizanî te dît te çi anî serê diya xwe. Erê wele erê. Şema em navekî fonetîk bibînin lo. Wekî çi? Wekî jiyan û viyan. Jiyan û viyan. Jiyan û viyan xweş e jî. Kîşan fonetîk dibe bila bibe lê ez viyan qebûl nakim. Kuro çima? Ê keçê gava ji min pirsin bêjin tu bavê kê ez ê çawa bêjim ez bavê viyan. Ka tu temam ke. Terbiyesiz! Terbiyesiz! Na na dayê te şaş fehm kir. Min got ew nav navê belkî ez qebûl nakim. Tu bavê xwe jî şerm nakî. Dayê temam ez lêborîna xwe ji we dixwazim ji we jî dixwazim. Viyan navekî xweş e hêja ye ez jî gelek jê hez dikim. Ya ji ez qebûl nakim. Wî ka tu yê bi ça bêjî ez ediya wê. He eynî tişt. Min çima tiştê wisa bêjim wî. Hey wellahî ne sincê xelkê ye. Sincê te ye, dilê te reş e. Dilê min. E wela dilê te reş e. Here tu jî ya. Tamam tamam navê çema daynin. Navê çem. E navê çema daynin. Kîjan çem? Dîcle û Fira? E. Ew nav mîna tovê pirparê ne pirparê. Kîjan nav dive bila bive ez qebûl dim lê ew wê qebûl nakim. Ez şûna ku bikim Dîcle û Firat ez ê bikim Mencel daha çêtir e. Mencel xweş e xweş. Herê li hesabê te tê dayê Mencel. Na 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 na. Em daynin quşxane. Kuru bira berçem be. Tamam berçem nav jî tê ya tune çem e tenê çem. Wê bêjin berçem berçem diçûme benîştê xwe dicûme. Kuru bira bicû. Yeka din jî ewê bêjin keçê êra tu ji berçem tê ya serçem tê. Wê herekê xwe bikin. Zarokê xelkê dilê wan xirabe mîna mîna en ya tiştê ecêb dibêjin ha. Tu nexwe heyra bira navê pêşerojê be bira hêvî be. Hêvî. Ji bo ku bêjin hêvî aqil nêvî. Ew jî nabe. Erê Xwedêkî çi ye? Ji êvara Xwedê ve weke dîk û mirîşk hûn ber pozê hev in. Ya hûn hûn nahelin em deh deqe ji xwe re rakevin eyra. Bavo, em zarokê xwe re li nav digerin nav. Lê ez dikim nakim xanimê bi navan qayil nabe ya. Ji her navekî re qulpekî dimînê. Li alfabê de heyf û peyv neman lê divê nirç û nirç û nirç ya. Ê Xwedê mala we ava kirî ma ji nava bêhtir çi hene? Mînak, bila Derwêş, Îsko. Eh. Dayê tu bersivê bidê dayê ji kerema xwe re. Dew derwêş û devreş û. Ji xwe Îsko qe nabe. Na. Ez bi mezê bêjimê Îsko Îsko hayê min devê te domîst. Tabii. Vallahi meriv dizane diya te ya. Valla dizane diya te. Şehre bînê vat nava tu ji kû dibînî? Ka tu bêje. Ya di vê saeta hanê de tiştê çawa tên hişê te dayê? Yani diyar e tu diyar ya erê. Bila bibe Mencê, bila bibe Kezê, bila bibe Nûrê ev ji navê pîrikên me nin. Ne kevin dibin ne ji zîngarê te te. Ya wê bibêjin me Mencê, Mencê, kurê Mencê ço qezencê. Wê wê bêjin Kezê, Kezê, Kêzikê ço dêrikê. Wê bêjin Nûrê, bêhvil bi Nûrê, raja wan qirişka here bibe berta Nûrê. Na. Wisa bavo, saeta te xweş bavo. Bavo, bavo. Bavê te ya. Wê demê bila bibe ew çi bila bibe xoxê, porteqalê, zeytûnê, sêvê. Erê erê petîx, şebeş, baş anê soriye reş. Pîrê te bazarê gund anê xiste nava malê de. Na nabe. Ya herî baş bila navê min û te neviyê me bikin. Deqenê hinê keyfa me bê û em ji bîr nekin. Hey mala min ê. Ez ê navê Remezan zarokê xwe kim he. Ji bo ku bêje Remezan çû ber pezan. Navê diya min jî Fatma ye, wê bêje Fatê Fatê çû civatê. Ew jî nave do. Hûn hûn bawer in ku wê zarokê xelqê navê zarokê me xira nekin? Zarokê xelqê guhê wan dilivê. Zarokê taxa me dimeşin bela ji wan diweşê ya. Wey kurê min te çi nav ji me re nehişt. Ew dawiya dawî em ê bikin yek do sê. Yek do sê çelqa fisê. Ez jî şibiyam we. He wele. Ma dayê em zarok re li nav digerin ya em li şîfreya telefonê digerin? Wey te şîfra telefona min ji ku dizanî? Ê ji ber ku ya min jî wisa ye dayê. Ya te jî wisa ye? Erê. Ma ez kurê diya xwe me. Kurê min, ji deh zaroka zêdetir çênekin ji ber ku heta sê nava ez û diya te em karin bihijmêrin. Herê herê mala min ê me yek Evdilan dî îca dora dewa razê razê razê. Rabe em here şeva te dibêjî zarokê xelkê zarokê xelk eynî pîçî ew pîçtî. Hecî ew go go bila navê Remezan Remezan kî ye? Remezan ez im. We! Navê te ne Hecî ye? Rem Hecî Remezan e. Belê em vê heftê jî hatin dawiya bernameya hinek henek. Hetanî beşeke din bimînin di xweşiyê de dem baş were. Hinek henek, hinek henek, hinek henek. Şewbêka henekane wek şekerê nav kaxezan e. Şewbêka henekane wek şekerê nav kaxezan e. Hem li gund û bajaran e ew dîwana henekan e. Hem li gund û bajaran e ew dîwana henekan e.